مادلین خەمیس ناوێکی نازک لە ژنەکە فەرماندارە. Di sala 2012 de dibe yekem jina aşûrî tevlî hêzên serbazî dibe û niha hevseroka Encumena Parêzvanên Xabûr e ku ji bo parastina 33 gundên aşûrî li derdora çemê Xabûr li gundewarê Til Temir di çarçoveya hêzên Sûriya Demokrat de şer dike. كم الإرهاب الهائل اللي صار التنظيم Asta terora koçê bû û rêxistinên cuda bi tevayî navan yên ku hatin navçeyên me û welatên me tiştek bû ku nedehat pêşbînî kirin. Me bîr nedibir di xewnên me de jî bibe lewma rewşê em neçar kirin. نتوقع نشوفه فهذا الشيء يعني الواقع هو اللي جبرنا. Li vê derê 17,000 kes ji pêkhateya aşûrî hebûn. Ji wê hejmarê niha tenê 1200 kes mane. Li heman navçeyê 16 kenîse li gorî amarên rêxistina xaça Suryanî di şerê Sûriyê de wêran bûn. Madlên dibêje berî êrişê di sala 2015 de Daesh name ji wan re dişand. كان في تهديدات كتير تجينا نحن كمكون آشوري بقرانا. Gelek gef li me aşûriyan de hat xwarin. Li gundê me nameyên gefkirinê ji me re de hatin şandin û daxwaz ji me de kirin em xaçan ji ser kenîseyên xwe daxînin. Gelek bûyerên revandinê çêbûn û daxwaza fidyê jî de hat kirin. Ev xatûna 40 salî ji çekan hez nedikir û şer hil nedibijar. Lê kuriya birîna ku Daişê vekir ew poşman kir ku ji zû ve fêr nebibû. Ew û hevjînê xwe hev çeper û hev serokin. Herçende ew bi serbestiya jinê re ye. Lê hevjînê wê şêwir mişêwira wê ye. Gundek veqetandiye cihêye lê jîngehek ji şerê 10 salî yê Sûriyê dûr nîne. Piştî rûxandina kenîseyan li van gundê aşûriyan ji çekan pêve nayên dîtin. Jinan jî ji bo parastina deverê çek hilgirtine. Vîviyen Fettah Rûda û gundê Til Roman li gundewarê Til Temir.